Selam aleykum, dem baş, roj baş. Îna we pîroz be. Guhdarên delal û ezîz, xwişk û birayên bi qedr û qîmet, bi rûmet gelî wan kesê şopînerê min ku li min temaşe dikin. Îro dixwazim hinek behsa Bişarê Çeto bikim. Mêrekî mêrxas, mêrekî ji Kurda, mêrekî navdar, mêrekî bi xîret, mêrekî teslîmî dewleta Tirka û Elî Osman nebû. Di serî de vî jî dixwazim el hewşa xwe me û ez hem rismê wêneyê baxçê xwe dikişînim û hem jî ji we re sohbet dikim. Bişarê Çeto, Bişar kurê Çeto ji eşîra Pencînara ye, ji gundê Eynqesrê ku girêdaye bi navçeya Qubînê, Bişêriyê, ji parêzgeha Êlihê, Batmanê. Bişar kurê Çeto ye, Çeto kurê Îskan e, Îskan kurê Qasim e, ji qebîla mala Faro ye, ji herêma, ji wê herêmê re dibêjin Xerzan. Destana Bişar li her çarperçê Kurdistanê û li welatê Farisa û li nava Tirka nav û dengê wî pir heye. Roznamê Tirkî de, qezetê Tirkî de pir caran behsa wî û cesaretê wî, mêraniya wî hatiye navstendin, nivîsandin. Ji xeyrî mêraniya wî tu carek bi nav û tu carekî bi nav û deng bû, ji Helebê birê heywana û hespa dihanî, karek gelek delal dikir. Ta ji Ermenistanê dihatin birê celeb û pez û hespa jê dikirîn. Bişarê Çeto pir dewlemend bû. Baca xwe, vêrgiya xwe nedida dewleta Elî Osman, neda Împaratorliya Osmaniya. Ji ber ku nedida, dewleta Osmaniya lê hatine xezebê û pir cara şer pê re kirin û bi şer serê xwe ji wan re dananî. Dewleta Osmaniya jê aciz dibûn. Waliyê Bîtlîsê emrê girtina Bişar û lawê wî dan. Ku bigirin û hebs bikin. Lê cesaret nedikirin ku herin ser Bişarê Çeto. Bi pîlanek ecêb kurekî Bişar û nevî wî digirin davêjin zîndana Amedê. Bişar hêrsek mezin lê dide. Bişar kete pûsiyê ku ji bo tola kurê xwe û nevî ji tirka bigire û kete herekê. Waliyê nû tayîna wî didine Bîtlîsê. Feqet jina walî newêre bi aşkela here Bîtlîsê. Bidizî tînin Diyarbekir û mala wê jî tînin bi şarê xwe ji tolhildanê re hazir dike. Dizane wê jina walî bi karwanekî re here Bitlîsê. Mît û ajanê Bişar jî hebûn. Danîbû ser pîreka walî û walî ka çi dikin. Eskerê Bişar digirin pêşiya jina walî dîl digirin. Û esker, eskerê ku mihafizê jinikê bûn wan jî dîl digirin. Tevî qerwaşê wan hemiya tînin cihekî emniyetlî xeberê dişîne, Bişar xeberê dişîne ba walî, kurê min û neviyê min bînin ez ê jî jina te bidime te. Walî wan ji Diyarbekirê ji zîndanê berdide kurê wî û neviyê Bişar. Bişar jî jina walî sax û selîm digihîne walî. Ev walî sala 1908, 1909 de bûye ev wiqat. Bişar di Kongra Erzuromê de beşdarî civîna Atatürk bûye. Heta hinek dîrokvan dibêjin eskerê Bişar 3000 heb bûne. Di pevçûna mala Bişar û mala Dîvo de Gêncoyê birayê Bişar tê kuştin û Silêmanê Mistê tê kuştin. Cenazê Gênco tînin, Bişar dibêje Silêmanê Mistê zilamek heyf e, zilamek bi nav û deng e, wî li ber tavê li çola nehêlin, wî jî bînin. Li çolê nahêlin, herdiya tînin ji mela re dibêje tu çawa birayê min ê Gênco tê bişoy, evî neyarê min jî eynî wisa bişo û kefen lê ke û li ba hev çal bikin, qebra wan bidine rû hev. Duye Silêman dibîze û tê li ser herduyan jî digirî. Sala 1914 de li Bîtlîsê Kazim Paşa, Şêx Şabedîn û Seyd Elî û Mele Selîm bi dar da kirin, xeniqandin. Kazim Paşa fermandarê Bîtlîsê esker hildide, dibêje êdî bes e lazim e ez Bişar jî bigirim. Davêjin ser Bişar. Bişar û eskerê Kazim Paşa li hev dixin gelek esker zayiatkî por mezin dide wan. Û Bişar Kazim Paşa. ku qatilê Mele Selîm û Seyd Elî û Şêx Şabedîn bû, dîl digire. Tîne gundê Eyn Qesrê. Li wir wî jî dixeniqînin. Ji gundiya re dibêje ê ku şêx û alimê me xeniqand ev Kazim Paşa bû, ka biryarê bidin ez çi lê kim. Cemaet dibêje wî jî bixeniqînin, wî jî dixeniqînin, heyfa van her sê xweşmêra hildide. Hem de Bişarê Çeto mirîdê Hezretê Norşîn bûye. Wexta diçû mala Hezret, şêx digot gelî Sofiya herne pêşiya Bişar, hîviya dua jê bikin, mêrekî bi xîret e. Ne digot mêrekî teqwa ye ya sofî ye. Lewra kesê xîreta wî tune be dînê wî jî nîne. Digot însanekî bi xîret e, hîviya dua jê bikin. Wexta Urus digire ser Serhedê sala 1915 26 ê meha Çila de şerekî giran bi Rûsa re dike. 3000 eskerê xwe tîne. Ew çax Bişar namekê dişîne ji Sultan re ez werima alî we dibêje na li herêma Serhedê xwe bigîne wan efwa Bişar bi wî hawayî qediya. Piştî ku şerekî giran bi Rûsa re dike, li gundekî bajarê xwe ku girêdayê bajarê Îranê xwe qeza Urmiyê ye, di herba Rûsa de şehîd dikeve. Hezar hezar car rehmet û bereketa Xuda li ser laşê wî canê wî bin. Bişar însanekî mêrxas û bi xîret bû, li ser welatê xwe, li ser kesê xwe, serê xwe heta mirinê jî ji Tirka re netewand. Xuda Xuda gora Bişar kir nesîbê min, ez çûm Îranê bajarê xwe min ziyareta gora wî kir, elhemdulillah ew jî bû nesîbê min, min li berê jî fotrafek kişand. Hûn hemî bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn hemî emanetê Xuda bin. Nebêjin tu çima behsa Bişar dikî, Bişar heyf e, meriv dixwaze mezinê Kurda jî yek bi yek meriv behsa wan bike, mêraniya wan bîne ziman, xîreta wan û ceng û cengaweriya wan bîne ziman û ji xwişk û birayê xwe re bibêje. Hûn hemî we dispêrme Xuda, Xuda bi we re be, bi zarokê we re be, Xwedê derd û kedera nede we.